ji çiyayê tûjik ku bi çil qevzî çil çav, ji te re anî mevçeng av, kaveh û heyran û tûtî û tu birîndarî jî heyran û kîjan şopa necis li te da, ji çiyayê tûjik te xwe berda, xopanê vî bajarî dafek li ber te veda, peskoviyê cudî heyran û nikarim bidim melhema te jî, şervan û zelal ava qîr qeşa, çeng bi çeng bidim te jî tûtî heyran û tu tehnî li qurtek azadî, xwîna te ye dehreke norî êriş bike axê, tehntir e ji te xuya dike axa tu lê evîndar, dirêjî çiyan dibin destên te yê rûmetdar, bajar bêpejin dimîne hewdiyek dike hewar, şerzan û xwîna me ye mazatê de zêrê zer e ser bi ser e, her xwîn vedgere axê, axa bêxwîn xwelî ser e, azadî her kê xwestibe xwîn rakê diber re, di şer de bûm doh şîloma, îro şer e sibê şer.